Legori danên Bankaya Cîhanê di meha gulana sala 2021 de ji ber qeyrana pêlên di dolar de û pandemiyê de li Tirkiye hejmara hejar û belengazan 3.2 milyon zêde bûye û ev hejmar çûye ser 10 milyon û 171 kesan. Li gorî hesabên lêkolîna komeleya mafên berxuran ya li Tirkiye jî hejmara kesên hejar û birçî bûye 66 milyon kes. De lêkolîna komeleyê de tê gotin 16 milyon kes birçî, 5 milyon kes jî hejariye dijîn li Tirkiye. Bu 200 milyonu en fazla bir tera droja mer eşya dişine. Tera droja. İro dve meheda. Yerka balican so. Yerka milyonu nibe. Milyon ki milyon nibe. En fazla 2 milyon be. Yani İro kilo ki balican so dişini 10 milyon. Kila peynir biye 100 milyon. Kila kaşar biye 105 milyon. Ev çeye em kiri yaşamış. İnsanı garip jmel çetir yaşamış denir. Pereme kuruşki pere nake. Mesela insan İran etil vra $1000 hurdike diçe gezmakı, diçe plajı, diçe her deri eme insanı me millete xo bi maaşı xo nikar hara tuvalete. Yani em memlekete o da em nikar yaşamışım. Acaba pere em çin nikar em çay ki xunya. Çay ki ya 5 milyon, 10 milyon. Ev çeye xodi hakkı menele. Li gorî lêkolîna sendîqeya hevkariya karkerên li malê di pandemiyê de 1 milyon karkerên malê bêkar mane. Sendîqe di raporta xwe de diyar dike bi milyonan kes li ber lehiyê diçin di nava hejarî û nebûnê de. Pêdiviyên sereke nikarin pêşwazî bikin. Gelek karker hene ku hatine vê astê dawî li jiyana xwe bînin ji ber ku nikarin şîr ji zarokên xwe re bistînin. Evet, her şey çok daha pahalandı. Her tişt gelekî biha bûne. Li gorî berê bihayê her tiştî firya ye. Mixabin vek berê em nikarin ji marketê tiştekî bistînin. Her şey dikkatimi çekti. İşsizliğin ne kadar çoğaldığını gösterir. Zêdebûna bêkariyê nîşaneya her tiştî dewlet li karkeran nafekire. Ez bi xwe bi kemmûçeyê kar dikim û zarokan xwedî dikim. Doh marketa em çûne tiştê 56 lîrayan bûye 120 lîra. Enflasyon firya ye. Kîloya bacanê sor bûye 10 lîra. Rayedar jî qet nabin bersiv li ber wê rewşa nebaş. Yetinmeye çalışıyorum ama halbuki yanlış. Li dijî van amarên tên ragandin, partiyên wek HDP û CHP jî helwestê nîşan didin û biriya pirsyarnameyan fişarê destlatê dikin. Li gorî pirsyarnameyên CHP û HDP ku cuda radestê parlamentoya Tirkiye kirine ji 155 rêjeya xebatkaran bi kêmûçeyê kar dikin û hejarî bûye yek ji tirsa herî mezin ya civakê. Di pirsyarnameyan de tê gotin piştî pergala serokatiyê AK Partiyê duwarê aborî de du problemên sereke derketine pêş. Yek ji bêkarî ya din jî hejarî ye. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.